Bendava El Furat ku bendava herî mezin e li Sûriyê û yek ji bendavên mezin e di Rojhilata Navîn de di sala 2014 de ket bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê tevî bajarê Tebqa û piştî du salan ji kontrolkirina wê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê dest bi operasyonekê kir ji bo ku bendavê û bajarê Tebqa rizgar bike. Di encam de şervanên HSD'ê dikaribû bendav bixista bin kontrola xwe. Bendava El Furat rolekî xwe yê girîng di aliyê aborî de heye ku bi hezaran hektar erd ji gola wê tên avdan û 60% ji elektrîka Sûriyê jê tê. Her wiha ji bilî rola aborî bendav gelek stratejîk e di milê leşkerî de. Li vir şerên qayîm li vêrê li ser di Tebqe çêbûn eva xaleka stratejî bû bo DAIŞ'ê. Şerên qayîm hatine kirin û bendav bi temamî hate kontrolkirin û eva xala dawiyê ya çekdarên DAIŞ'ê. Di destpêka operasyona rizgarkirina bajarê Tebqa û bendava El Furat de gelek agahî derketin holê ku metirsî li ser bendavê hene û dê bendav hilweşe ji ber derbeyên firokan. Her wiha rûxandina odeya kontrolê dihêle ku av gelek kom bibe û metirsiyê li ser bendavê çêbike. Û çekdarên DAIŞ'ê ew agahî ji xwe re kirin propaganda ji bo ku êrîşên koalisyonê û yên HSD'ê bisekînin. Lê piştî rizgarkirina bendavê rayedarên HSD'ê tekez kirin ku ti metirsî li ser bendavê tune û di demeke kin de dê bendav dîsa têkeve xizmetê. Rast e ji xwe gelek desteyê çapemeniyê yê girêdayî bi çeteya vijî ne tenê çeta gelek daxuyanî dan ku wê bendav li ber ketinê yê koalisyonê gelkî zirar daye hundirê vê bendavê. Lê wek hûn dibêjin wek hûn dibînin piştî rizgarkirina bendava Tebqayê hem bajarê Tebqayê bi temamî îro bendav di bin kontrola hêzê me de ne hêzê Sûriya Demokratîk. Li vir bendav wek gana hûn dibînin dîsa ew qenalê ge avê derbas dike dîsa ew qenal vegeriyan karê xwe di demek herî nêz de bi rêxistinên navnetewî re bi rêxistinên însanî re hem meclisa Reqa û Tebqayê bi yek destî nihat hereketê de ne gi karibin ev avahî ji mayîna bên paqijkirin hem jî ew makîneyên gi piçik zirar şer û pevçûna dîtibin wa makîna têxin tefîlê de dîsa karibe elektrîkê li va bajarê gi bi vê bendavê girêdayî bû karibe elektrîkê dîsa wa belav bike. Di sala 1968 de dest bi avakirina bendava El Furat hat kirin. Li ber bajarê Tebqa ku li bakur rojavayî bajarê Reqa dikeve û dûrî navenda Reqa ye bi 5 kîlometr û di sala 1973 de avakirina wê bi dawî bû. Em niha li ser bendava El Furat sekinîne. Bendava Furat mezintirîn bendav e li Sûriya û sêyemîn bendav e li Rojhilata Navîn. Ji bilî rola xwe yê aborî bendava El Furat rolekî xwe yê leşkerî heye. Mehmûd Balî Dengê Amerîka bajarê Tebqa.